Em ê van rojan bêhtir li ser rewşa xelkê Şehba, Şêx Meqsûd û Eşrefiyê rawestin. Du taxên mezin in. Şêx Meqsûd û Eşrefiyê du taxên Heleb in, Kurd lê dimînin. Ev demeke dorpêçeke gelekî tund li ser wan her du taxan heye. Dorpêça hikûmeta Sûriyê bêguman. Ji ber wê dorpêçê gelek cureyên xwarin, vexwarin, derman û madeyên xizmetguzariyê derbasî wan deveran nabin. Şaredariya her du taxan dibêje dorpêçê hemû karên wan yên xizmetguzariyê rawestandine. Hêzên hikûmeta Sûriyê rê nadin mazot, çîmento, zeyta motorên otomobîlan û boriyên avrêjê derbasî wan taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bibin. Hêzên hikûmeta Sûriyê dixwazin li hemberî derbaskirina her bermîlek sûtemenî ji bo navçeya Şehba û her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê du bermîl sûtemenî Ji bo Komîteya Emnî ya Hikûmeta Sûriyê bê dayîn, firqeya çarem jî ya artêşa Sûrî baceke gelekî mezin bi dolaran daniye ser her bermîleke sûtemeniyê ku derbasî wê deverê bibe. Ji Almanya ji bajarê Berlînê Roj Mûsa bi xwe çalakvaneke ji nêzîk ve Agadarî vê rewşa dorpêçê ye, xelkê Efrînê ye, kak Roj tu bi xêr hatî. Ev dorpêç ya ku hikûmeta Sûriyê daniye ser Şêx Meqsûd, Eşrefiyê û Şehba ji ber çi ye? Çima ev dorpêç ewqas tund bûye? Em gelek spas ji bo vekirinê vê derfetê ser rewşê koçberên me û dibe xelkê me ku li her du herêmên ku Şehba ye û Şêx Meqsûd dijiyan heye roja îro. Bi rastî ku em dil bixwînin em werin rojek ku çima ev dorpêç ser welatî dest pê kirin. Ew dorpêçkirin ne tiştekî nû ye ku ev meh ya me di mehana dan dest pê kirin. Ev dorpêçkirin ji 2018 ji zed demek ku xelkê me ya Efrînê ku koçber bûye piştî Tirkiyê hat Efrîn dagir kiriye derbasî wê herêm nebûne. Ji wê rojê de jî dest pê kirin. Ema mixabin canan jî wek dibêjin Ji kêm û zîdebûne wê yan di asta xurtbûne vê dûrpêçkirine û kêmkirine wê carna aliyê danistandinê wê di aliyê çapemenî ragandin tê cudakirin. Ev ev dûrpêçkirin di asteyê wê mezin de ku zêdetirî niha ez bêjim ji kanûna duyemîn yan ji dîsemberê çûyî de ji 2022 de heya roja îro berdewam e dibêj dikeve salê xwe yekemîn. Wê demê de ger hemû tê bîrê kesit ku vê mijarê ku dişopînin Wek dibêje Nazar Amnesty International raportek derxist ku di bang li hikûmeta Şamê de kir ku dev li vê dûrpêçê berde hinekî rewşê jî bixwe. Sedemê sereke ku ez werim wek hatim pirsê te ku sedemê sereke ku çima ev dûrpêç dibe û asta yekemîn ku ez yek ji xelkê Efrînê me ku min demekê li wê herêmê jî jiyan kiriye ez li wê daxina ji dayik bûme jî asta yekemîn ku rejîm dixwaze ji wê herêmê ku ew dixwaze Kurd li wê herêmê tune bin. Ez wê bi dawî de bêjim ku mînak taybet taxên Eşrefiyê û Şêx Mesûd naskirî ne ku her du taxên ê Kurdan e li Helebê, taxên ku ji zû de ye ne ku ev ê deh sal na şoreşê Sûriyê de ama ji devê ku demê ku ev taxa hatin çêkirin Kurd lê jiyane, Kurd lê hat Kurdî lê hatiye axaftin û bi Kurdî navên Kurdî hatin lêkirin jî nav xwe de. Lewra ev herêmên ku taxên ez ser werim ser taxên ku wek dibêjin Şêx Mesûd Eşrefî ev dervê ku cihê giringiyê wê ji bo rejîmê Her wiha jî ku niha ku hemû ke xelkê Helebê berê ku dizanîn Şêx Masûd Eşrefê taxên ku ê herî ji Helebê ji rêveherî rêveberiya rejîma Sûrî ji ê bajarok yanî xizmetguzariya meclis meclîsê Helebê ku wek divê bi dûr bû ya nedixwestin xizmete lê bikin ji ber ku taxên Kurdan e tax Kurd li jiyan dikirin. Em rojê îro ew her du tax ji bo hemû xelkê Helebê hemû em dibêjin bajarên bakurî Sûriyê yanî ku bêjim cihêkê ku xelk kanê cihêkê lê jiyan bike ji ber ku rewşê wê aborî hinekî baştir e ji herêm Ji taxên rejîmê ku li Helebê wek dibêjin xizmetguzariya ku lê tê kirin ji hêlî taxên Helebê yên dîtir baştir in. Her wiha jî ku hemû xelkên lê ku lê jiyan dikin ku rejîm nikare wan desthilatdanê li wan bike ku wan bibe neçarî bibe eskeriyê yan heya jî wan bibe hepsxane yan temet siyasî bikin. Aha. Kak Roj, niha ew her du taxên mezin, Eşrefiyê û Şêx Meqsûd du taxên mezin yên Heleb in. Yanî ez jî li wan deran mame demekê. Lê şert û mercên hikûmetê çi ne ji bo ku wê dorpêçê ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê rake? Ji rojê de wek ez dibêjim yanî ji ez karin dibêjim ji adara 2018 de heya roja îro de ku wek dibêjin di milî leşkerî de belkî destwerdanekî hêzên heyî ku li herêma Şehbayê yanî herêmê ku dikeve bakurê Helebê ku xelkê Efrînê hemû lê jiyan dikin kampên koçberê Efrînê ku li wir ne Li wê herêmê de wek dibêje belkî destwerdanekî leşkerî ku navbera hêzên rejîmê û hêzên ewlekariyê ku li herêmê heyî çêbûye. Ema li ser milî xizmetguzarî, li ser milî siyasî ew nehatî. Wek dibêjin wergerandin, nehatî tercemekirin ser erdê ku were xuyakirin ji hemû xelkê re wê çawa çêbî. Rejîm heye rojê îro ku ez bawer dikim gorî gorî têkiliyên me yê rojane bi xelkê wir re, gorî têkiliyên me ji rêvebiriyên herêmî ku ê li herêma rêve herêma Şehbayê her her du taxên meclîsê Şêx Mesûd û Eşrefiyê jî dibêjin pirsgirêk ne tenê pirsgirêka wek dibêjin bihakirina bacayên mazotê ne yan bacayên ku qafileyên mazotê tên. Rejîm dixwaze ev herêma Şehbayê û herêma her du taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê Bibin wek ey tax û bibin wek ey bajarkî ku bajarên ku destê rejîmê Sûrî de di milî xizmetguzarî de, di milî aborî de, di milî danistandinê de. Rejîm dixwaze destwerdanê xwe yê leşkerî, ewlekarî çawa li Şamê dike li wir jî bike. Aha yanî rejîm hikûmeta Sûriyê dixwaze ew her du tax ji bin destê rêveberiya xweser derkevin, bikevin bin kontrola wê. Dixwaze bixe bin kontrola xwe. Ew ji xwe xuya ye, yanî 2016 demê operasyona rejîmê dijî taxên Rojhilatê Helebê demê hemû Rojhilatê Helebê kir destê xwe ez bi xwe li wir bûm li herêmê tax û Şêx Mesûd û Eşrefiyê bûm. Fe tevî ku rejîm hêzê wî tune bû ku biçê der taxên Rojhilatê Helebê ger Rûsya alîkar neba dîsa wê wextê de eynî wextê de çavên wî ku li Şêx Mesûd û Eşrefiyê bû ku eynî wextê de ku rolekî mezin di parastinê Helebê de lîstin ji ber ku kir ew her du tax biketina wê tiştek navê wê Helebê bi Rojava nemaye. Baş e wê demê niha çi rê Çi rê heye ku Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi derve ve girê dide? Yanî eger hikûmeta Sûriyê dorpêç, hîsar daniye ser wan her du taxan, wê demê pêwendiyên wan û her du taxan bi derve re çawa çêdibin? Di halî hazir de tê pêwendî rastkirin. Çawa em dibêjin taxeke di çaraliyê wê Kontrolin yan dibin seytareyên firqeyê çaremîn ê di ku girêdayî birayê Beşar el Esed û Maher el Esed e. Ti rêyên vekirî tune ne, rêyên zelal yanî rêyên eşkere ku em bêjin fermî ku xelk jê derkeve, xelk têkeve ew ti rêyê tune ne. Ew rêyekî wek dibêjin tenê rêyê alîkariyê stûmenî ku ji milî Rojhilatî Firatê ku milî rêveberiya rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûriyê stûtemenî tê re dişand. Tenê ew rêya heye, ew rêya jî tenê ji bo stûtemeniyê tê bikaranîn ku Baş e, hikûmet derîbê çiqas dixwaze li ser sûtemeniyê petrolê? Yanî halê hazir gorî agahiya ku me bi dest xwe xistine bi piştî mirêyadarên li herêmê re bi danistandine dibêjin zêdetirî sed 115 120 serî her bermîlîkî wek dibêjin sed 120 lîtra de dixwazin. Bes evaya dervî evayê tenê wê ku diçê seytarê diçê kontrolê yanî diçe kontrol pointê firqe çaremîn. Ema dervî wê jî çi ger mînak em bêjin Deh sehrî jê derbas bibin yanî ku zêdetirî wek dibêjin 10,000 lître derbas bin wê qasî wan di carkî wê were dayîn. Meselen destpêkê salî çûyî de jî ez bêjim ji bo dibînî çi ferq dike. Destpêkê salî çûyî de ev meselen digotin 10,000 10,000 lître wînê 5,000 lître bidin. Bes niha dibêjin deh bi bîsta ye yanî di du eks e yanî di dublê wê ne. Belewre ew ferqahê cudahiyê de xuya dike. Meselen di herêma Şehba ez bigirim destpêkê salê destpêkê îsal zêdetirî 80,000 însan li jiyan dikin. Ji ber ku tunebûnê jiyanê, ji ber ku metirsiyên ku ser jiyana xelkê çêdibe ji milî aborî, milî dan milî wek dibe nexweşxaneyan de, di milî setûmeniyê de, germahiyê de, di hemû milî jiyanê ku mazot dikeve esasê wê de ku ez dibêjim mazot pirsgirêkê reîsî ye. Niha jî zêdetirî 80 hezarî destpêkê salê 2023 de niha dawiyê wê de ne, niha kêm zêdetirî 50,000 însan û zêdetirî 3000 însan ji wir koçber bûye hatî derbasî Herêmên Rojhilatî Firatê bûne yan derbasî bajarên mezin wek Heleb û Şamê bûne. Ewlekarî li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çawa ye? Niha ku em bêjin werin ser milî ewlekariyê di hundir Şêx Meqsûd de dibin em hemû dizanin ku di bin destê meclîsên ku vê xwe nal xwe bine meclîsên ew meclîsên mehellî ê taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê Tê peywendiyekî wan, girêdanbûnekî wan ne wek dibêjin ne di bin sîwana Rêveberiya Xweser e û peywendûnekî wan bi Rêveberiya Xweserê ku li herêma Şehba ku heye heyî re roja îro de ku ji 2018 de piştî xelk derbazî wir bû, koçberên Efrîn derbaz wir bûne ku li wir hatiye hatî yanî berê hebû em jî berdewam bû. Fe peywendiyek navberê wan de heye. Fe ewlekarî di asta yekemê de dikeve ser hêzên Hêzên Sûriyê Demokratîk li wir tune ne, ema hêzekî ku ji Hêzên Sûriyê Demokratîk wek dibêjin Yekîneyên Parastina Gel, YPG li wir heye, wek dibêjin Hêzên Asayîşê jî ku li wir hêz ewlêkî wanî xurt di parastina wê herêmê de heye. Eva ya jî ku ez dibêjim 2016 jî demê birînê taxên Rojhilatê ev ev hêzina jî heya li herêmên dîtirê Helebê yanî taxên dîtirê Helebê ku dest wan dabûn berî Efrîn ku bi dest bidin wek Bîstanbaşa, wek Hilokê, wek Zêtûnat, wek Întil ev herêmên taxên ku derdorê Helebê bin ku wê demê Ku sersala 2000 dikî derbasbûna 2017 wê demê ku li Helebê zêdetirî 40 sedî ji Helebê bin destên hêzên Kurdî de bû. Wê demê kak Roj yanî bi qasî ku ez ji te têgihîştim maddeyên sereke yên jiyana rojane li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kêm peyda dibin. Xwarine, vexwarine, derman in meselen. Nexweşxane li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hene? Nexweşxane li herêma Şêx Mexsûd nexweşxaneyek Şêx Mexsûd û Eşrefiyê her du nexweşxaneyek heye, li herêma Şehbayê nexweşxaneyek tenê heye. Ê li Efrî ê li Şêx Mexsûd û Eşrefiyê dibistanek bû, dibistanek li taxê Xerbî ku ji Şêx Mexsûd e. Ew dibistana jî ku li ji nû ve piştî yên 2018 rêveberiya wê taxê kir nexweşxane bi awayekî ku kes biçe nexweşxane vê tiştekî ku fermiyetê nexweşxaneyê lê xuya dike ema gorî derfetin heye ku tiştekî wisa ava bikin. Li herêma Şehbayê jî eynî wisa ye. Eynî meşfeya Avrîn ku li Efrîn Tirkiyê bomberan kiribû, hatin li Şehbayê ava kirin. Halî hazir tinebûna mazotê dihêlê gelek aliyên misteşfeyê û nexweşxaneyê were sikinandin. Wek ez bêjim milî ji nû ê kesên zarokên ku nû ve dayik dibin, îneyete muşeded yanî kesên ku rewşa wan di xeteriyê de, zêtirî rewşên ambulansê, îsafê ku tên sikinandin. Ew jî girêdayî dibe ku ne tenê mazot ne kenê nexweşxane ne, ji ber ku demê sûtemenî tine be, mazot tine be, Nan tune ye, kehrebe peyda nabe, înternet peyda nabe. Gerek gerek gelek kes hene ku no zehmetiyê dibînin ku peywendiyê malbata xwe jin tenê ji ber ku tunebûna înternet û sûtemeniyê. Felewra mijar ne tenê girêdanbûn e tunebîna av û xwarinê ama tunebûnê giştî ku ev rewşa rejîm ku çiqasî çar sal in pênc sal in biborîn dikeve sala xwe şeşê jî ev dûrpêç her dem berdewam e ama ti aliyên ku li ser erdê ku wek dibên dihêzin Biborîn bi aliyên navdewletî re ku bixebtin ser vê Tune ne yanî tu rêxistinên navdewletî li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tune ne? Ez Bûrûyê Bûrûyê yê Netewên Yekbûyî Helebê heye ew ber bi siyarê herêmê Bakurî Sûriyê giştî ye û navend Bûrûyê Qamişlo jî girêdayî wê ye. Fe li hin caran li herêma Şehba Şêx Meqsûd Eşrefiyê na derbas nabin. Heya kevana Sûriyê rejîm ê Sûrî yanî ku girêdayî rejîmê Sûriyê ew jî derbasî Şêx Meqsûd Eşrefiyê nabe. Bes li Şehbayê kevana Sûrê rejîmê ê Sûrî yanî. Heyva Sor yanî Heyva Sor a Sûrê. Heyva Heyva Sor eynî wextê de. Heyva Sor û wek dibêjin yan te rûyê Helebê ê Netewên Yekbûyî car car caran derbazî herêmê Şehba kampên koçberên Efrînê ve dibin. Wan ku wan têkiliya gorî ez bi gelek kesên li erdê me bi dezgehên navnetewî navdewletî de hatine girêdan. Ti alîkariyên yanî cedî, ti alîkariyên ku fayde li herêmê bikin na. Ji ber ku wek min gotî mesele ne tenê mesele kartonekî xwarin e yan deh lîtrî mazotê sûtemeniyê ne. Mesele ku ev pênc sal in şeş sal in xelk wê kampna jiyan dike, ti alîkariyê mezin na ji wan re nayê dayîn. Lewra ger em ji ji taxa wek din ji kampa Serdem ku li herêma Şehbayê koçber Efrînê jiyan dikin, em 60 kîlometr bigirin biçin herêma Derhafrê kampên dîtirê ku li herêmê rejîmê de hene, Ew eynî bûrê netew yekbûyî ji bo wan alîkariyê dide, hemû alîkarî ji bo wan dide. Ema ji bo koçberên Efrînê, ji bo rewşên ku ew dibêjin ew li karî ne, ti tiştî derbazî wê herêmê nakin. Gelekî spas Roj Mûsa ji Berlînê. Gelek.